Bismillahirrahmanirrahim. Edakirina ferza heccê. Gelî cemaeta Misliman û xwişk û birayên hêja. Hûn dizanin yek ji pênc ruknên dînê Îslamê edakirina heccê ye. Yanî ziyareta Kabê ye. Ev jî ji bo kesê Misliman ku îmkanên wî yên maddî û bedenî hebin, di umrê wî de carek hec û carek jî umre ferz e. Lewra Xuda dibêje, Ve etimmul hecce vel umrete lillahî, Hem heccê hem umrê sirf ji bo qayîlbûna Xuda pêk bînin. Ev fermana Xuda bi me dide zanîn hem edakirina heccê hem edakirina umrê li ser me Mislimanan ferz e. Îbadeta heccê ji ber ku hem maddî ye hem bedenî ye, îbadetek gelek bi qedir û bi rûmet e li bal Xuda. Lewra mirov di wê rê de hem malê xwe serf dike hem bi bedena xwe diwestê. Îcabeta gaziya Xwedayê xwe dike û teslîmî fermanên wî dibe. Xweda wiha gazî ebdên xwe dike bal ziyareta Kabê. Dibêje, Ve ezzin fîn-nâsi bil-heccî ye'tûke rîcalen ve alâ kullî zâmîrin ye'tîne min kullî feccin emîq. Piştî avakirina banê Kabê, me ji Îbrahîm re got, Ey Îbrahîm! Tu ji bo hatina hecê gazî kesan bike. Bira bi peyatî û li ser pişta hêştirên westayî ku ji her rê û dirbên kûr tên digihêjin Kabê werin bal te, werin Kabê ziyaret bikin. Dibêjin li ser vê fermana Xuda Hezretî Îbrahîm derket ser çiyayê Ebû Qubeys bi dengkî bilind, umûmî, gazî hemû dinyayê kir û got, Gelî însanan, werin Kaba Xwedayê xwe ziyaret bikin. Xweda jî dengê wî gihîştande ruhê hemû kesan. Xweda di ayetek dîtir de jî ferziyeta îbadeta heccê wiha beyan dike, dibêje, Li ser her kesên bi hêz ku dikarin herin Kabê ziyaret bikin, ferz e di umrê xwe de carek wê ziyaret bikin, yanî îbadeta heccê pêk bînin. Lê çi kesê înkariya ferza heccê bike bira bike, Lewra Xuda ne hewceyî bal tu kesî ye û ne hewceyî baweriya tu kesî ye jî. Gelî xwişk û birayên ezîz! Di edakirina heccê de ji bo me mislimanan gelek fayde hene. Mirovên heccî bi îhramên spî mirin û qebrê tînin bîra xwe. Bi cilên yek reng dibin wekî leşkerek qewî. Lewra ji vê Civîna heccê mezintir li dinyayê tu civînek dîtir çênabê. Di mewsimê hecê de îtîfaqa mislimanan çêdibê. Lewra ji her aliyê dinyayê misliman li wir dicivin, hev nas dikin û gelek tiştan ji hev hîn dibin. Ew Kaba ku misliman royê pênc car berê xwe didin nimêj dikin, li wir bi çavên xwe temaşe dikin û li dora wê tewaf dikin. Xatîratên Nebî Îbrahîm û pêxemberê me û sehabiyên wî temaşe dikin. Hînî sebr û tehemulê dibin. Ew mekan, mekanê daketina wehya Xuda Qur'ana Mubarek a. Mekanê destpêka dînê Îslamê ya. Hem Xuda qedr û şerefek mezin daye wê mentiqê. Dibêje, Înne ewwele beytin wuzi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mubareken ve huden lil'alemîn. Bi rastî xaniyê ewil ku di rûyê zemîn de hatiye avakirin da ku her kes tê de ji Xuda re îbadet bike, hey ew banê di bajarê Mekkê de ya. Ew ban ji bo mirovan xanîkî pîroz a. Îbadeta tê de gelek bi xêr a. Sebeb û rehberê riya rast e ji bo kesan. Gelî xwişk û birayên hêja, bi xêr ji vê Kaba ku qiblegeha umûmiya hemû mislimana ya, ji bo her kesî Kabekî piçûka dîtir heye ku qelb e. Misliman çiqas qîmet didin Kabê, lazim e ewqas qîmet û rûmet bidin dilê mirovan jî û bi tu hawayî wan rencîde nekin. Binêrin, Se'dê Şîrazî Xuda jê razî bê çi dibêje, Ey mirov! Heta ji te tê dilê însanan xweş bike. Lewra dilê mirov. ji hazar Kabeyî çêtir a. Lewra Kabe avayiya Îbrahîmê lawê Azer a, lê dil nezergaha Xwedayê Celîl a. Êdî ji van faydeyan mezintir faydekî dîtir ji bo hecê heye ku asas û armanca edakirina hecê ew e. Resûlê Xweda dibêje, Çi kesê dest bi edakirina hecê bike û di wê navê de xwe ji gotin û tevgerên nebaş biparêzê, Dema heca xwe temam bike û vegerê mala xwe, wekî roya ewil goşdiya xwe bûbê pak û bê guneh vedigerê. Ev hedîsa Resûlullah bi me dide zanîn lazim e hec xwediyê xwe terbiye bike. Ji Resûlullah pirs kirina gelo çi emel bi xêrtir e? Ewî gotiya, Ewwela baweriya bi hemû ruknên îmanê. Paşî cîhada diriya Xuda da. Paşî jî heccek meqbûl a. Ji xwe hecca meqbûl jî mukafata wê hey cennet a. Hem dibêje, Yek umre heta umra pêş xwe dibê kefaret ji bo hemû gunehên mirov. Gelî cemaeta ezîz! Di mewsûmê hecê de bi şertê ku nebe mane ji bo edakirina ruknên hecê, tîcaret û daînûstandin durist a. Lewra berê li dora Mekkê bi navê Ukaz û Mecenne û Zulmecaz sê bazar hebûn. Kesên ji derve dihatin hecê li wir tîcareta xwe jî dikirin. Lê sehabiyên pêxember ditirsiyan ku gunehkar bibin, di wextê hecê de tîcaret nedikirin, da zirar nedê heca wan. Xuda ayet daxist, got, Leyse aleykum cunahun en tebtegû fazlen min Rabbîkum, Sûretê Beqere ayeta 198. Gelî Mislimanan, li ser we tu gunehkarî nîne ku hûn di mewsimê hecê de hinek qenciyên Xuda berdest bikin. Yanî di mewsimê hecê de hûn dikarin tîcaret bikin. Pêxemberê Xuda li me tewsiye dike ku dema îmkanên me yên maddî çêbûn em heman bi dest xwe re heca xwe eda bikin. Nehêlin heta karê me biqedê. Yan hêj em ciwan in heta em kal û pîr bibin. Lewra dibe ku pêş de mane peyde bin, îdî em nikaribin hecê bikin. Lê eger me taxîr kir, heta mirinê eda nekir, yan maneên bedenî li me peyde bûn, me nikaribû em hecê bikin, wê demê durust e em yekî dîtir ji ber xwe verêkin, heca xwe bi bedel bidin edakirin. Lewra hedîs dibêje, Jinek tê bal Resûlullah dibêje, Ferza Xuda hec li bavê min ketibû, lê êdî pîr bûbû, bedenen nikarîbû herê hecê bike, ma ez dikarim ji ber wî hec bikim? Resûlullah got, Belê. Gelî xwişk û birayan, kesê îmkanên wî tune bê, Ne lazim e deyn bike herê hecê. Lê ji bo wan kesên îmkanên wa hebin her sal çûndina hecê û umrê jî ne lazim e. Lewra dibe ku bi wê mesrefa umrê û hecê alîkariya kesên hewce û perîşan bike. Ji hecê gelek zêdetir sewab û mukafat bigire. Binêrin, sehabiyê mezin Abdullahê kurê Mesûd 1400 sal berê ji bo îro çi gotiye? Wê zeman were rêwîtî rehet û asan bibe. Wê îmkanên maddî pir bibin. Wê çûndina hecê jî fuzûlî pir bibe. Di wê dewrê de pir kes wê ji hecê destevala bê sewab û mukafat vegerin. Lewra wan cîranên xwe birçî hiştine û çûne hecê. Ne heyf ku em di vê dewrê de dibînin gelek kesên maldar û dewlemend her sal diçin hecê û umrê dikin. Em niyeta wan dispêrin Xuda. Lê ya çêtir ji bo wan kesan piştî edakirina ferza hecê û umrê, li der û dora xwe alîkariya kesên hewce û belengaz bikin, yan xizmetên muessesên dînî bikin. Hem wanên her sal bi hawakî diçin hecê û umrê, hiqûqê wayê dîtir jî îhlal dikin, dibin mani'ên wan. Yan jî. Li hecê dibin sebebê îzdîhamê û eziyeta haciyên dîtir. Ji xwe ew jî ne durist a. Xuda edakirina ferza hecê bike qismetê hemû misilmanan û heca hemûyan li bal xwe qebûl bike. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.